شێوەرمەندێ بلندیە هێزن چەکدارên ئیرانی ڕاگەاند گۆهابوونا چەکدارên welatî wê li Sûriyê li ser daxwaza rejîma Sûriyê û te kes kir gomana wan girê daye bi mana terorê di deverê de. Şêwermendê bilindiyê hêzên çekdarên İranî Lîwa Hesen Feyrûz Abadî ji ajansa Arna ya İranî re diyar kir gohabûna çekdarên wan li Sûriyê li ser daxwaza rejîma Sûriyê û ji bo alîkariya wê ye û eşkere kir got tenê şêwermendên İranî li Sûriyê ne û tu çekdarên wan li Sûriyê nîne. Abadî eşkere kir got ji bo şerê terorê rejîma Sûriyê daxwaz ji Îranê kir got şêwermendên xwe bişînin Sûriyê û te kes kir gomana wan destê rejîma Sûriyê de ye. Ev yek têrdemekê de got berdevkê bi navê çekdarên Îranê Emîd Ebûlfedil Şikercî ragihand got tu niyazên Îranê nîne ji bo avakirina bingehên leşkerî li Sûriyê ji ber ku ev ne di bercewendiyên wan de ye û tu pêwîstiya wê nîne. Beryana hajî gelek caran şêwermendê Îranî Elî Ekber Wîlayetî radigihand gohabûna Îranî di Sûriye û Iraqê de bi tenê dwarê şêwermendiyê de ye û amedebûna welatê xwe diyar kir ji bo vekşandina wan şêwermendan eger Şam û Bexdad daxwaza vê yekê bikin. Tê zanîn got bi dehan bingehên leşkerî Îranî li Sûriyê hene herwiha bi hezaran çekdarên Îranî li Sûriyê ji destpêka şerê Sûriyê de li Sûriyê bicih bûne û li tenişta rejîma Sûriyê şer dikin.